Etiyariyên heftiya hejdê de ji xula nayaba Kurdistanê ya Tepapê, etiyariya dêrbiya Badînan de yana Zaxo pêşwazî li yana Dihokê kir. Sereray encamên xirab yên her du yana, Lê yariyeka pêz û pirî hevrikî hate kirin. Yana mêvan çendîn cara xwe nêzîkî golê kir, bêyî ku tora golê pejînît. Yana xwedana erdî jî hewl da bi rêya hêrişên hevdij û tapên cêgîr gola pêşkeftinê tomar kir. Lê ev nîve bêyî gol bi dimayîk hat. Etnî va duê de ji destdana delîvêm sanahî berdewam bû. Cemawerî yana Zaxo înat nav yariyê de. Lê yana Duhokê bi sanahî dest sê xalên yariyê bernedan. Ev dirêjahiya 90 xoleka çi ji her du tîman ne şam gihne armancê. Demekî de ku yarî berefwekheviyê ve diçû, el xoleka çarê ji demê zêdekirî Sîpan Sedîq şiya gola serkeftinê bo yana Zaxo tomar ket û sê xalên giring pêşkêşî yana xwe biket. Spas bo Xwedê ev rike me sê xal bi dest xwe ve înan bo me gelek muhîm bî. Em û dêrbiyê jik hemasek diya hey hîn bînin li dinyaya hemiyê dêrbî ji hemî leba ferq e. Heta hîn bînin klasîk û jika hey bes dêrbî yanî bajarê nêzîkê ku du ji hemiya nêzîkê ku du ew ê hemasetek diya hey bû laeba û laebên me elhamdulillah yanî mistewa gelek gelek baş eger me lebê dî wisa ev mistewa sekê hîn bînin hemaseta derbiyê çawa ne eger me lebê dî ev ewde kir bo belkî vê gavê me minafisa sedarê dikir. Rastî şatê yekê me gele firset golê berze kirin. Şatê duwî jî her wisa me gele berze kirin. Muhacimêt me muwafiq nebûn sîngî. Zaxo firsekî nat tepeka sabit bilind kir kire gol. Ev e qedem e fewz û xisaret yarî ye. Îşala yarê dibê de tewîz keyn û di serkeftinekê ne diyarî bo hemî camarê Zaxo yanî Duhokê. Pîroz bît bo cumarê Zaxo bo yana Zaxo. Îşala Duhok di berev pêş ve çîtin yariyê dibê de. Bi van encama yana Zaxo li rêza 13 têt bi 17 xala û yana Duhok jî li rêza nehê têt 22 xala. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Zaxo.